Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja beşê me yê hunerî dest pê dibe niha îroj em ê rohniyê bavêjin li ser berhemek nû ji berhemên hunermendên xwe hunermendê ciwan Aras Resûl berhemek bi navê Hey Zalimê derxistiye bêhtir agahî di derbarê vê berhemê em ê ji hunermend Aras nas bikin wê bi riya telîfonê tevlî bernameya me bibe Lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Ez heşte dikim cana min Tu wî rewşa jiyana min Diherimînî delala min Di nav xewn û xeyalê min. Diherimînî delala min Di nav xewn û xeyalê min. Çi car neşêm te ji bîr kim Di wî rewşa dilê min. Niha jî hunermend Aras Resûl li biriya telîfonê bi me re yî. Dem baş mamoste Aras. Dem baş mamoste Şevîn gelek bi xêr silav bo we hemiya. Belê silav ji bo te û pîroz bi berhema te yî nû. Spas ji bo tevlîbûnê ta ku em behsa vê berhema te yî nû bikin. Mamoste Aras destpêkê dika em û xelk nas bikin. Ji kengî hûn li ser vê berhemê kar dikin ku bi şêweya vîdyoklîp derkeve û bi navê Hey Zalimê. Gelek spas bo te mamoste Şevîn û her wisa bo hemî karmendê Bûyer FM, bo hemî temaşevan û bînerê radyoa we. Rastî strana min Hey Zalimê ev demeke teqrîben şeş mehan pê ve ne heta me peyvê wê amade kirin me serrast kir. Her wisa peyvê stranê ji xwe yê min in. Min bi xwe nivîsandiye, min ser jiyana biraderekî xwe me ew stran min peyvê çêkirin. Her wisa belavkirina muzîkê û mîks û maystring biraderê min Ezîz Lorîn li Elmanya me li cem wî da girt û me belav kir û ji xwe awaz jî yê wî ne. Belê. Baş e. Demek çîrokek wê heye te xwest li ser çê bike. Belê ekîd e ev stran bi xwe ez ser jiyana biraderekî xwe me çêkir wekî me gotî. Kete haleke evîniyê de û her wisa dumahîka wê jî cudabîn bî. Vêce ji ber wisa min xwest ez bikime diyarî bo wî û bo hemî dilbêşê evînê. Belê. Baş e mamoste Aras niha te anî ziman di derbarê çawa ev berhem hat amadekirin ji aliyê gotin û awaz û tomarkirinê niha em behsa dîmenên klîpê bikin. Li ku derê ew dîmen hatine kişandin? Kerem bike. Rastî me klîpa xwe me li Elmanya kişand li bajarê Paderborn ji xwe her wisa derhênerê klîpê jî ew jî biraderekî min e ji xwe diriya Programê me were silavê me bo Hemiya, bo Ezîz û bo Aras Rizgar. Derhêner Aras Rizgar ewî kişandiye û belav kiriye ji cem xwe ve û her wisa montaj kiriye. Belê, silavê me ji bo tevan grûpa kar. Mamoste Aras niha bi vê berhemê ji bo erşîvkirinê berhemên te yên taybet bi te dibin çend do bawerim yan sisê? Bi xwedê berhemê min bi xwe yê ku min min belav kirî ew her wisa klîpên jî min didone. Yek jê Şêrînê min ew stran ji peyv û awazê Nemir Seîd Gabarî bîn. Me me nûjen kir ew stran di sala min bawer e hefteyê heşteyê de bî wî gotibî. Vêce me me nû kir ew stran û her wisa me kire klîp û me belav kir. Strana nûka jî me belav kirî 2026 ew jî ya ya min e. Peyvê min û her wisa ke me gotî muzîkayê jî mamoste Ezîz Lorîn li. Çêkir. Baş e. Demek ji wan hunermendên ku tu bi wan bandor bûye hunermendê Nemir Seîd Gabarî. Belê ekîd e ji xwe hezar rehma Xwedê lê bêt cihî behişt bêt Seîd Gabarî û Erdawan Zaxoyî Ayaz Zaxoyî ev cem qutabxane ne rastî. Belê. Ji xwe tûna dengê te jî mamoste Aras ji xwe nêzî ew Erdewan Zaxorî nêzî Ebdilqahar Zaxorî ev têbînî ti kes ji te re got berî niha? Belê rast e, hemî kes dibêjine min dibêjin ya tu ji rexê Zaxo ya tu ji Dêrikê min û deke kî de ji Dêrikê me. Şerefeke û mezin e bo min ji xwe ez ji Zaxo bim her wisa çi ferq û cudahî di nav her rexekî Kurdistanê de nîne silavê me bo miletê Kurd hemî hene. Niha pirsek wilo niha bala min kişand mamoste Aras tevî ku li gorî ez dizanim ev baş sal henin di distirê lê berhemên te yên taybet hindik in Gelo ji ber çi ev yek heye, îmkaniyat kêm in, karîn kêm in yan te nedixwesta nihat berheman derxîne û dengê te xweş e? Bi xwedê min gelek spas tu her sax bî. Rastî piçek serêşayiya rêka huneriyê însanekî bi vê rêyê bigirê te rêke dûvdirêj jî heve. Yanî gelekî yek di wê rêyê ve teebêt û bi rastî tekalîfê wê hene û her wisa Rêya huneriyê rastî zehmet e. Belê, belê. Hunermend gelek Însanekî dibêje. qerarekê Belê, însanekî qerarekê di rêya huneriyê de bibêt gereke berdewam bikêt. Lê heger salek, duh sala tu berdewam kêt, salekê jê dûr bikevê dê milet hemî tecbîr bikêt, yanî ew ew tiştê karê te kirî hemî dê têk herê. Aha. Hunermend dema ku yan kesê ku bixwaze derbasî Ev qada han bibe divê bi berpirsiyarî derbasî vê qadê bibe ji ber gelek zehmetî jî wê rastî wî bên yan wê bên. Niha hûn mamoste Aras dema bê ti berhemên din henin tu dixwazi derxîni tu niha li ser kar diki gelo? Xwedê rast e min evro ev teqrîben heyveke me me Min bi xwe min straneke dî nivîsandiye. Belê. Lê hema her demekê de her hefteyekê dua de ez gotinê wê serrast dikim înşillah di demeke nêzîk de em ê em ê jî tescîl bikin û xêr heger Xwedê hez kir em ê belav bikin înşillah. Hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim. Dê dawiyê de tu bixwaz tişkî bêji yan xalek min nepirsî kerem bik. Her sax bî înşellah. Ji xwe stranên min yê me bi xwe yê ku min nûjen kirî di folklorê kurdî de gelek hene min yê belav kirine ser kanala min youtubê û her wisa rastî ez ji dil û can tême destê dayikê şehîda li her çar parçeyê Kurdistanê û Xwedê rehma xwe li hemî şehîdê Kurdistanê bînê. Û silavek taybet bo te mamoste û bo hemî karmendê Bûyer FM hûn her di xêr û xweşiyê de bin û daxwaza serkeftineke mezin bo we dixwazim. Bi tevan hunermendê Kurd Aras Resûl bi riya telîfonê tu bi me re bû gelek spas ji bo te û car dî jî pîroz bi berhema te yî nû hey zalimî. Ez heşte.